Temaşevanên hêja dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me yê îro romannivîs û helbestvan Newaf Mîro ye û mijara bernamê wê romana wî ya Bend be. Romana Bend di nav pirtûkê Newaf Mîro de pirtûka çara ye. Berî wê di pirtûkên helbestan û romanek çap kiribû. Romana Bend di sala 2011 de ji nav weşanên Han li Berlînê derketiye. Em ê îro hinekî ji nêzîk ve hem Newaf Mîro hem jî romana wî nas bikin. Newaf tu bi xêrê hatî. Nav xêrê de be bijî. Em wek me got em ê ji te dest pê bikin çima sedemek wilo dikare bêjî rasterast jî heye ji ber ku romana te li ser malbateke kurd e ku koçberî Elmanyayê bûne tu jî li Elmanyayê dijî wilo ez ê çend pirsa ji te bikim dûr re belkî em karibin hinekî jînanîga tiştên hevbeş di navbera jînanîgariya te û di navbera romanê de jî belkî em karibin bibînin. Îca em ê vegerin cihê ku tu jê hatiyî û kengî tu hatiye Elmanya bi malbata xwe re. Tiştê herî zehmet ez ew gava ez bi xwe qala xwe bikim li rastî ez ji Wêranşar Wêranşara a Bakur nê sergirêdayê Rihayê û ji gundekî ji gundê Wêranşarê Kembê Girê Sirt û li wê derê min perwerda seretayî diyî û ji sala 1987 ez Almanya dijîm û Tu li wê derê ya tu li Wêranşarê çê bû û tu li wê derê jî mezin bû heta? Erê li wê derê mezin bûm hetanî beş baş yanî em kurd temenê xwe baş nizanin derdorê 16 18 wê sal wa sala nade ez hatim hatim Almanya û ew perwerda a yekem bi Tirkî bû tenê tiştekî di wira de heye raste rast bi jînangeriya me ve girêdayî ber ku ew ji min re bû weke çavkanî ew perwerda a Tirkî ber ku perwerda Tirkî Perwerda dagirkera piranî perwerda a pişifandinê, a asîmîlasyonê û îca ew weke bi çavê kurdekî li wê perwerda hanê bibîn. Îca ew perwerda dibe çi? Bi wê derê min xwestî ge ez dîmenekî li wira binivşîm. Çend dîmen jê divê ji jiyana min bin. Ji xwe kesê sereke romanê de Memo jî li wê derê ew sûnda ku hersibe li dibistanên Tirkiyê tê Tê xwendin li wir di vê romanê de ew jî cî digire tev ku Memo piştî ku piştî wê de tê Elmanya jî lê dîsa bandora wê perwerda destpêkê a ku li wan dibistanan dîtiye lê gelekî diyar e. Erê perwerda di wirê de yek jî ne perwerde tenê ev perwerda carekî di nava malê de perwerda malê Perwerda malê wek jî rêvebirê malê wek desthilatdariya malê di nava civaka Rojhilata Navîn de bi tevayî de jî nava Kurda de di destê bav de yî, destê nêr de yî. Devê destê zayenda nêr de yî. Û de piştre re jî ew hetanî li wê derê de zayenda nêr derekî di di nava xwe de di civaka a ku em jê hatine di ber ku ew jiyanek a bi xwe a kurdewarî bû nava hev du de bû. Yanî tu cudayeke mezin di nava jin û mêr de nebû. Her kesekî karê xwe dikir û peywira wê hebû, ewa bi peywirê xwe re radibûn. Karê jinê hebû, ê mêr cuda bû. Lê li vê derê ev ten wexta ku ji Kurdistanê derdikevin, ew tam bav dibe weke dîmenekî, dibe Tirkekî, dibe weke Tirkek. Tirkekî ji xwîna xwe Kurd, Kurdekî yanî ji xwîna xwe Kurd û bi xwe hemû tiştê xwe bi Tirkî ve girêdayî. Wextê tu derket, tu bi malbata xwe re derket tev li Bavê xwe yan jî wek Memo hinek malbatê li welêt hinek ji malbatê li welêt mabûn dûr gihiştin bav yan çawa derketina te çawa bû ji wê? Na ez û malbata xwe em tev hatin ne ku em em bi hev du re hatin. Lê ba ciyana Memo jî mesela em bêjin agil agil welat gelek tiştê wî yanî kare bêjî dîmenê hemû kurdê ê bakur jiyan kirî pir hindik tê de hene yanî. Tiştê ku tu tê gihîştî, tiştê ku tê dîtiye û asoyê ê ku tê gihîştî, asoyê têgihîştina tirkî û perwerdeya tirkî û carekê mesela eger tu di perwerdeyê de bibêjî her kesek tirk e û ez tirk im û kurd tirkekî yanî kurdekî ku bi tirkî nizane wê çawa bibe tirk. Vê tişta hanê vê nakokiya hanê di wê derê de dest pê dike di ew zarok. Fêr dibe ku di wirê de bi du awa jiyan bike, rûkî rast, yekî derewîn, yekî yekî li pêş perdê, yekî li pişt perdê, yekî ê dibistanê û yek jî ê malê. Di wira de bi xwe fêr dibe ku di nava xwe de yanî du dîmena çêbike, yekî rastiyê, yekî derew. Ê baş e, li wê derê ji ber jiyana Memo tim di bala min de ye û ez pirsê xwe dikim. Li vê derê ji xwe Memo kesê sereke ye romana Bendê. Li vê derê dema ku piştî ku hûn gihiştin Elmanya, Memo dema ku tê Elmanyayê li wê derê di gelek ew windabûna di navbera du kultura, du çanda di golê dibêjin bandorek pir mezin li Memo dike. Yanî destpêkê hevaltî bi jineke Elman re dû re malbata wî mecbûr dikin ku yek Tirk jê re bînin û dû re jî yek Kurd ku li gor yanî dilê malbatê mesele çê nebû û bi vî rengî hetanî ku dawiya Memo tînin wilo. Çi ji vê tecrûbeya Memo di jiyana te ya şexsî de bi dû de hebû? Ji xwe niha ê te jî malbata te hêz bawer dikim zarok hene û tu li Elmanyayê bi cî bûyî. Yek careke mesela niha dîmenê Memo li vê derê de gelek Kurd hene. Mesela em bêjin di ser hatina Kurda carekê du qefla de hatî tu kare biesibîne. Qeflak hat ew wek bêje demekê karkerê mêvan. Tu ser hatina Kurda ya Almanyayê dibêjî. Erê a Kurda. Ez ser Kurd Memo dikeve nava kategoriya Kurdê mêvan. Em dema dawî. Kurdên mêvan ew Almanyayê xwestibûn ji Tirkiyeyê ji bo ku xelkê ji wan bişîne ji bo ku li Almanyayê bi hewceyê avakirinê yê wek karker hatin li Almanyayê. Erê karkerê mêvan jî re bi Alman dibêje lê her kes wek karker dihat berî wî ew dema ku bavê Memo wek karkerê mêvan hatiye Almanya. Memo bi xwe li Almanya cara pêşî bavê xwe nas dike. Ew heta wî wî demê hatî cara pêşî jî bavê xwe li balafirgehê dimîne. Ê min ez weke em ez ji qefla dudiya hatim. Qefla dudiya jî bi destpêka şerê çekdarî li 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 Bakur û di pişt re pevçûnê ê ê civakî di nava li Bakur û û riya a penaberiyê bi vekirina riya penaberiyê re. Em hatin koçî Elmanya bûn, ez bi malbata xwe re hatim, bi diya xwe bavê xwe. Lê mesela Memo û di pişt re li vê derê mam û li vê derê me kar kir û hînî Elmanî bûn û bi xwe bi xwe hînî her tişekî bûn. Bi vîya rastî jiyanê bûn, jiyanê de tu bi xwe fêrî her tişî, her dîmenekî tê. Memo jî dîmenekî ê ge ez di jiyana xwe de rast hatime. Ji vî qevlê, ji vî qevla pêşî. Belê, em berê behsa Memo bikin ji xwe yê pirsin taybet jî li ser kesên romanê hebin lê Li du nivîskariya kurdî yan jî nivîskariya bi zimanê kurdî tu wê li ku rastî hevdu hatin di di nav vê koçberiyê re? Nivîskariya a kurdî rastî niha di virê me bi xwe tirkî ew dikir heta di têgeha min de mesela em bêjin gosa cihekî taybet ji bo kurdî ne ber ku ez kurd bûm min bi kurdî zanîbû ez li her derê tê digihîştim. Ez tê nedigihîştim ku ji min re kurdî ji bona çawa nan û av lazim fêr e, girîng e. Fêrbûna kurdî û nivisandina kurdî. Belkî cara pêşî mesela em bêjin min çend berhemê kurdî girtin xwendin ew jî bi zehmetî heta nigê me xwe xwe fêr kir û pê û ji bo me heta demeke dirêj jî kurdî newqasî ew bû. Lê eva dîmenekî tenê wisa êgê ez bêhtir ez hejandim. Yek mesela em bêjin kuşt ew nefîkirina Ahmet Kaya bû. Ahmet Kaya zane di Tirkî de wek em bêjin mîrekî ê ê hunera a Tirkî bû, cihê wî gelkî girîng bû. Lê ji bo çend peyva, çend peyvê Kurdî, ji bo stranê Kurdî girtin wî ew kirin. Ew bû sedemek Ew bû sedema herî girîng rasterast ji bo ku tu dest bi Ez hînî erê hîn û di pişt re min xwe ew kir û min pirtûkê kurdî bêtir girtin û xwendin û min bêtir giranî dayê û bi ger helbest derketin û pêrgiyer bestinê re bi bi rasthatina helbestê re û bi derketina helbestê re êdî em bêjin hemû rê ê çand û wêjê û ewa kurdî li ber min vebûn. Û ez jî hemû rêya dixwazim hema kîjana çi derkeve min av ez wîya dinivisîm. Min dê pirsa hilbijartina mijarê kiriba ji ber ku tê naskirin ku nivîskariya kurdî de gelek caran nivîskar her çendî li Ewropayê jî bin lê vedigerin jiyana gundê xwe ciyê ku jê tên bêtir bi giranî wê dinivîsînin. Yanî di vê romanê de te yanî destê xwe avêt Mijareke ku kêm carî di roman û wêjeya kurdî de hatiye yanî pê mijûl bûye ev wêje. Sedemên hilbijartina vê mijarê çi bû ku tu behsa. Malbateke Kurd û koçber ku li Elmanya de jî bike. Esas di vira de ez meriv gerek ew bike dîmenekî tenê gerekî ez ez hejandim. Li vê derê ez pêrgî gelek Kurda hatim li Ewropa. Kurdê em bêjin êgê ji mêj ve hatibûn Ewropa niştecîh bûbûn û li vê derê gelek zarokên wan li vê derê hatin dibêjin erê bi xwîna xwe Kurd e lê her tiştê xwe ji Kurdayetiyê dûr e. Heta li hember Kurdayetiyê. Hember Kurdayetiyê bi her hawê xwe jî her tiştekî dijî, her tiştekî dike bi xwe bi dev jî du rûkî wî din heyî dibê ez misilman im. Tenê tiştek misilmanetiya wî jî tenê mayî bi tiştekî goştê beraz naxwe. An jê pêştir her tiştekî dikare bêje. Lewma jî ez wira re jî pêrgî hatin gelek însanê wisa bi nava xwe de tim du rû. Du rûyê wî hene. Di pişt re jî ez lê rast hatim min dît Kurd Tirk çiqas Îslamê ji bo li hember Kurd ya ji bo xwe Îslamê bi kar tînin ber ku bi ketina Îslamê re bi olê re kevin nava mecî û dilê însana. Dikevin nava îna wî û xwedayê wî. Di wira de jî çiqasî Tirka gerek ez viya jî bêjim serkeftî bûn. Çiqasî ol ji xwe re ba li Ewropa hê jî va tewekhanê ji xwe re bi kar tînin. Min dît gelek dîmenê bûya wî û min bav jî nas kirin, bavê êg wek bavê Memo. Di wira de min nas kirin ku çiqasî ew in. Lewma jî min girt ez bifikir fikirîm ez ê tiştekî gere li ser viya biafirînim. Lê di vê gotina te de hinek tiştê wilo giştî tune ne. Dema ku tu wilo wek dibê hemû malbatê Kurd têxe kategoriyekê û bi vî awayê hanê li ser wan biaxive. Hinekî ev dîtin ne dûrî rastiyê ye. Yanî ji ber ku dema tu diaxivî mesela hinek malbatê Kurdî din ku bi awayekî din bûn dihatin bîra min mesela bi nisbet ji Kurdê ku li Ewropayê dijîn. Yanî ev mînaka ku tu dibêjî heta çi derecê fireh bû, berfireh bû di civaka Kurd li Ewropa. Di vira de tenê tiştekî ev ev bêtir beş ne ê yanî em bêjin nava Kurdistanê de te dê û herem herem hene xelkê Serhedê û ê ku zanim ê derdorê Diyarbekirê û ê Sasonê û ê Botan û vî hawî. Lê min baş dît li vê derê mesela niha em bêjin îro desthilatdariya a Tirkiyê Bi riya Millî Görüş in. Hemû ji bingeha xwe de jî Millî Görüşê vitêne. Ev dîtina a netewî navê wê dikin. Wiya girtin û vana bingeha wî li vê derê li Elmanya hat, Ewropa hat avêtin, li Elmanya bi taybetî. Û li wira de jî êg di destpêkê de hemû rêvebirê wî û ewê wî Kurd bûn. Li ser navê camî û dê ew ê wan hemû dezgehê êg wan heye ê heyî tev piranî li ser pişta Kurda dihatin. Kurdê ê Kurdê Serhedê dikare piranî bibêje û ê derdora Mûşê û Bîngolê û vê rengê hanê diçe. Û bûya re jî min dîtin zarokê wan demekê şûn ve çawa dibûn û îro jî berovajî wî dibe. Yanî Mîlî Gureş tu dibînî kî îro li ku derê yî û desthilatdarî û desthilatdarî îro li hember Kurda çawa yî her kese bila ji xwe re bibîne. Ji xwe min ê pirsa min dixwest ez pirsa ev bavê Memo bikim yanî de ji bo kesên ku ev roman nexwendine belkî nizanibin bêm behs ji ber wê jî hinekî ez dixwazim behsa wî bikim yanî ev bavê Memo tev ku li Elmanyayê bi cî bûyî jî Lê tevgerên wî, dîtinên wî, zihniyeta wî, bîr û baweriyê wî hemû tu dibê qey di heta niha di siya dewleta Tirk de û bi di bin bandora wê pişaftina ku li welêt û asîmîlasyona ku dimeşi dibe û tev ku li Elmanyayê dijî dîsa zimanê Tirkî zimanê herî pîroz û xweşik û ê medeniyetê dibîne û dema jina wî jî ji welêt tê henekê xwe pê dike ku çawa heta niha bi tirkî hîn nebûye. Her wiha navê xwe jî dixwaze Hiso, kes jê nebe Hiso jê re Huseyîn. Yanî ne li gor elmanî lê li gor tirkî wan. Û her wiha yanî ev nimûneyê hanê ji bav yanî sedemên berdewamiya wê pişaftina ku li welêt dibe li ser civaka kurd li Ewropa heta çi radeyê ev Li vir bi cih yanî cih bi cih bûye ev bandora hanê. Yanî merov bavê Memo dema merov dixwîne merov nizane pê ku li welatekî Ewropî dijî. Ji merov werê ku li Enqera yan jî li Stenbolê yan jî li bajarekî Tirkiyê dijî. Carekê mixabin û gerek niha ez vî hanê bibêjim gel Kurd piranî bawer dikin gi roj jî ji aliyê Tirkav tê ber ku em dêndarê wan in bi wî hawî karin bibînin. Yanî bayê ge heyî, hewa ge heyî her tiştekî me ew dikin. Çi ronaya ge heyî bi saya wan e. Her tiştek kirine bi wî awî kirin. Beriya ku bifikirin yanî mesela ber ku însanekî ku dîroka xwe nizanibe û çanda xwe nizanibe û tiştê xwe ê pêşiya xwe nizanibe û ê ê li hemberî xwe jî nizanibe ew dikeve bin bandora ê hinekî din. Ê xwe biçûk dimîne û kî ev tiştê hanê li nava civaka Kurda de serdest e. Ji her çar perça jî dikare bînin. Lê ev tiştê hanê bavê Memo bi xwe ji xwe têk birî. Ew di dem gorê demê tê guhertin. Ber ku ew mejiyê wî carekê ê wî bi xwe nine. Ew dibe mînak. Carekê ev ew cudayiya xwe naparêze. Cudaya xwe kurd jî nikarin cudaya xwe biparêzin. Yanî cudaya xwe bi bi nasnama xwe, bi her hawê xwe, bi rengê xwe. Ew jî nikare cudaya xwe, cudayî ne wek dewlemendiyê berova jî li dijî dewlemendiyê dibîne. Newlo tenê dixwaze xwe têkixe kirasê wan him ji hêla ziman de him ji hêla misilmantiyê de. Yanî di di rûpelê 33 de ez bawer dikim ji romanê de navê keça xwe dema dike Ayşe dibe ev keça Pêxemberê me ye. Tev ku wek agahiyek dîrokê ev agahî ne rast e jî yanî ne wiha ye jî. Ev ji tê wê wateyê ku ne yanî bi awayekî baş dizane misilmantî çi ne jî bi awayekî baş dizane bi tirkî biaxive. Lê tev wilo jî dixwaze wî kirasî her li xwe bibîne. Dixwaze bi wî hawî ber ku ew xwe bi wî hawî hîs dike, bi wî her hawî xwe, bingeha wî bi wî hawî û derdorê wî jî heye. Derdorê xwe ew dikeve bin bandora derdorê xwe û ew nikare ji wê bin bandorê derkeve. Carekê gava ke derkeve ew ditirsê tim tirsek jî heye, tirsek heye kurd kurdî kurdbûna wî ya ji kurdbûna wî a ke ji xwînê tê weke siya serê wî ye. Wa siya serê hanê tim pê re weke berova jî weke sir û razek bi, razeke ke pê re ke her kesek karibî ji nava xwe bavêje. Yanî ji nava wî de cê civaka ke ew pê re. Jê were avêtin û were derket yanî jê ji nav xwe bix ew bikin bavêjin. Lewma ew tim wê tirsa hanê radibû rûdinî. Ew dixwaz tim ber ku wî refê hanê re bibe. Bê wî refê hanê jiyanê carekê ji xwe re ew nabû û tevî ku ewqas sal li vê derê dijî ew însanê hanê fêrî ziman nebî, çanda hanê nas nake, çanda Ewropiya nas nake ya a Elmana nas nake, Rönesans û ev tiştê ku li Ewropa hatiye qewimî, dîroka a ku Ewropa ku bûyî ku îro li welatê me di roja îro de li welatê me diqewime. Xelkê va tiştê hanê bi sedê bi salayê bi dehê salayê li pişt xwe îş. Ji viya li pişt vî çandek heye, çandek a piştî şer û mirinê û talanê û kuştinê û bîrdoziyê û her tiştek li vê derê qewimî. Em niha gelek tişta radikin, xelkê zû ve va bêndera viya rakiriye. Dema merov romana te dixwîne jî merov li dîmenekî gelekî wilo merov dikaribê negatîv, neyênî wilo rast tê li ser civaka kurd ya li Ewropayê. Ev mesela hanê heta radeyeke heta ku derê yanî ji rastiya jiyana kurdên li Ewropayê xwe digire yan jî bêtir ew tiştên neyînî bala te dikişîne wek mijar ji bo nivîsandinê. Di vê romanê de bêtir tu nêzîkî kîja dîtinê yî ji van herduan? Gore dîtina me ez gerek rastgo bim. Tiştêkî herî bêtir min aciz dike, êgê herî min diêşîne ez ê wiya bidim pêş. Elbet niha di roja îro de bi sedan xwendevanê kurd hene di vê derê de mesela em bêjin nivis û ji aliyê ew ê ve êgê pê re eleqedar dibin hene. Em bêjin însanê ge perwerde ke xwe dîtine bi nasnama xwe bê ku nasnama xwe veşêrin. Bê ku ola xwe jî veşêrin. Bê ku çandê weke xizanî berovajî wî negatîf pozîtîf cudabûna çanda xwe wek pozîtîf bibîne. Wek plus plus bibîne yanî lêkerek ji xwe re bibîne. Ev tiştekî hanê dibînin. Lê ava ya herî xemgîn heye piranî gava ku em bêjin di vê derê de bêyî ku di vê bajarvanî ya medeniyeta a îro ku em tê de Ku gelek tişt li pêş xwe hiştin, em bêyî ku wan pê bihesin, em tiştna weke medenî ji xwe re dibînin, em wek wana dimeşin. Lê ev tiştê hanê kirasê gehanê ê ku li xwe kirî, ew kirasê ku îro ew tê din, ew kirasa zû ve hatî borandin. Ew mejiyê ku ê ku hatin li xelkê vê derê zû ve dîye. Ber ku ber ku peyvek were ew kirin, niha peyvek were gotin ya dîtinek were. Xelkê va tiştê hanê zû ve ew dubare kirine. Belkî îro tiştnekî em dibêjin. Lê vana nehatin dîtin. Ev gelek tiştekî girîng e Kurd di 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 çarçoveke dinyayî de xwe bibînin. Lê kesên vê romanê yanî kesên sereke yan jî bi giştî em malbata hanê wek yanî dîrokek têkçûnê yê ji têkçûna malbat têk diçe, ziman têk diçe, hebûn têk diçe, kesên romanê bi vî awayî tar û mar dibin. Yanî we bêhêvîbûnek mezin ji civaka Kurd ji Ewropa bi merov re çêdike. Mixabin niha gelek tişt hene tu zani gelek tiştê Kurda ew dibêjin ji jor ve tên. Ji jor ve tên. Tu kare ji herî jor binêre me Xwedê şandiye jorê ji jor ve tên. Piştre desthilatdarî tên. Piştre wiya re jî eşîr û êl û muxtar û vir de wir de tên. Piştre jî te dî bav tên. Yanî tiştê her tiştek ji bav tê em ji wî hayî ew dikin. Bav jî xwe di bin Xwedê re û bin desthilatdariya dewletê re wa îmam re xwe dibîne. Lewma jî bav her tiştekî nêrîna xwe li ser ferz dike. Nêrîna wî jî wekî kirasekî ge îro li vê bejna hanê neyê. Lewma ew dibe pirsgirêk bi xwe re pirsgirêka tîne û ew jî rastiya xwe jî dûr e. Ber ku rastiya xwe dûr e tiştine hene mesela nikare jê çiqasî here jî wê dîsa lê bixwin. Di xwîna wî de bi di laşê wî de bi eger yek ji bona mirovek ji bona ku kurd e. Yanî ev tiştekî bi zanîna me re em çêbûne me re hatiye ew kirin. Tiştine hene va tiştine hene eger em werin lêpirsîn û werin çewisandin ji xwe şerm e û gava ku em jî jê birevin em dikujin. Em bi xwe bi xwe destê xwe dikin ne şert e hinek de bikujin. Carekê ew li şerekê li hember nasnama xwe bi xwe dike. Lewma jî têk diçe û her tiştekî jî ferz dike. Nêrînê ferzkirinê hene. Ve her tiştek ev çanda ferzkirinê jî heye. Kî tu mesela kurê vî bavî gere tu ê bav bike tu rêk dî jî nabe. Lê di vê malbata te de yan jî malbata romanê de a ku wek rola sereke di vê romanê de dilîze yanî ew klîşeyên ku di civaka kurda de tê naskirin hemû tê de hatine bicihkirin taybetî jî mesela heger em bêjin kesayetiya a jinê hem keç hem jî sêvê dê û Ayşê a keçik jî yanî ew Heso heye ew jî li ser riya bavê xwe ye Memo hinekî wek her du kur yanî xwe hinekî dixwaze ne wek malbatê tevbigere lê em bala xwe didênê hem sêvê hem jî Eyşe a keça wê yanî di bin bandora vê mêraniya yanî di nav di kevan a de ez dibêjim mêraniya desthilatdar a civakê de tên perçiqandin. Ya ji xwe yanî ev tiştekî ji civaka kurdan ne dûr e ev bi xwe tiştekî yanî realîteyê meriv gere bêje rastî ye. Û mesela a dê û carekê jiyana dê Em bêjin jiyana bi mêr û danû stendina wî ke em îro di vî welatê hanê de dijîn, ev tiştê hanê ge nabin û derve ne, dê tevî wê mazlûmî û rebenî û hejariya xwe dîsa çiqasî stûxwar e, stûxwar e, rêke dî jî ji xwe re nabîne. Ev aliyekî rastiyê ye merov dikare wilo bêje lê ev ne nerîna bi çavkî ye li rastiyê yanî. Ya rastiya jiyana a civaka kurd li Ewropa em wilo bêjin. Ya tu karibi bi çavekî lê min wekî dî jî dibe hebe yanî lê ava gava ku di wê malbata hanê wê malbata bi wê çandê de ev tiştê hanê dîmenê ku dubare dibin. Ku tiştê hanê li vê derê hê li Almanya em dizanin hê ne zû ve hineka li vê derê kurd na girtin jina xwe ber çavê xelkê û alemê girtin nizam ji tebeqa avêtin û şer jê kirin û ew jî bi xwîna xwe kurd bûn yanî gere meriv ye jî ew bike. Kirin yanî jina xwe xwest bikin ewa qurbana şerefa xwe û yanî eger namûsa xwe çi navî bikin. Kuştinên ji bo namûsê li Ewropa gelekî deng dan yanî. Erê masûniya a Eyşê û a Sêvê di wira de her doka tu kare bibîne. Yanî ê tiştê ku Eyşê dike her tiştê wî masûm e yanî tu bê guneh e yanî yanî bê guneh û tiştekî ku tu guneh tê de bimînî nine. Dawî re çi rengî tê tê were birûkirin tevî ku tiştek di asl û asarê wî de nine. Yanî em wisa her tişna bi ber ku dîmenê ku di serê me de nayê wê wateyê gi rastî ye. Ya dîmenê ku em ji xwe re şayeste dikin dibe ku ew şayesa me di bingeha xwe de çewt be. Îca îca ew însanek hinek hin însanê ku di vê civaka me serdest bav û birê wê bi tevavî her Heso û Hiso. Ew dûvra de di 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 çawa bêjim di ewek di de dijîn yanî li li dinyake di de dijîn. Ne di vê dinya age age ew dikin di dinyake di de dijîn lewma jî bi wîya re bi xwe re pirsgirêka tînin. Tenê ew simbola qewetê û a desthilatdariyê ne. Lewma jî desthilatdarî jî tê watê desthilatdariya ne bi ramanê nûjen û rêkûpêk be, ew bi xwe re neyara tîne. Te behsa rastgobûnê kir û dema ku me ro di romanê de li van kesa ev kesên romanê yeko yeko datîne hemû bi vî awayê yanî dema em wilo li jiyanê binerin ku a her du alî tê de hene hemû dirin aliyekî, dirin aliyê neyênî, dirin aliyê ku têkçûnê. Ev heta çi radeyê yanî wê peyva te yanî wê peyva te te re dilsoz e em wilo bêjin yanî. Mesela wek mînak di dawiyê re nebûya wî çi mesela Memo di dawiyê re tê ew bi a xwe dike ew bi a xwe dike dema dawiyê re. Ew jî nexweş dikeve û têk diçe. Ne ne dema dawiyê re ew bi jinek Alman re dimîne ew bi jina Alman bavê wê bi xwe jinê qaye jin gelek tiştî wî dike lê bav tenê hê jê tiştekî dixwaze hê daxwazî wî hene. Daxwazî wî hene wexta ku dawiyê re ku tê ew dike dibêje gerek ola xwe biguherîn. Erê baş e rind e lê gerek ola xwe biguherîn. Lê Memo bi xwe jî yanî heger em ême li gor xwendina min jêr im ez mirov zehmet wî têxe yanî aliyê din de aliyê pozîtîf ê erênî de ji ber ku di di zewaca wî ya ji keçika a tirk de yanî bala xwe didêne bi bi dizî tiştê ku dixwaze dike lê dawiya dawî ji desthilatdariya Malbatê a bav re serê xwe ditewîne û bûya wan dike û tiştê ku ew dixwazin pê didin kirin. Ba dê jî dibêje, dibêje tu kare ye ew mesela dibêje tu kare wek misilmanekî tu kare jinê zêde bîne. Gerek jina te qayil bibe vî tiştekî hanê ew bi hêviya ku bibe jinê dudiya jî di pişt re nexweşî derdikevin ber ku em pirsgirêkê me yê hanê ê civakî ber ku însanê me em her tiştekî wisa ji jor ve ji însana tiştine hene ji tenduristî re ji tên. Mesela ew nexweşiyek e ber ku xwe pakij nekir ew pirsgirêkê wî derdikevin ê xurê û ji wê xurê pişt re bela dibe dihere jinikê û jinikê li jinikê dixe zaroka wî ji ber diçe jinka wî din yanî der hevalka wî diçe ew dîsa bi tenê dimîne û pişt re ew nexweşiyê wî ew bi xwe bi xwe êdî têk dihere bi alkolê û bi ewê re û pişt re gelek dîmenê dir rast ve tê. Bi gelek dîmenê dir rast ve tê. Lê di dawiyê re tu dibînî gavek însanekî gavek karibe dilê xwe bi hevdu re parve bike. Yanî her tiştekî xwe heyî karibe hevdu re parve bike û tiştekî heyî gava însan di raman û di ewê de yanî her tiştê xwe karibe hevdu re parve bike jiyan hêsantir dibe, xweştir jî dibe. Ma got ez pirsa wan kesên elman ê di romanê de bikim balkêş e yanî du xalê wê balkêş e. Yanî yek jê Mirov dibê qey ev ev yanî civak erê li Elmanya dijî lê têkiliya wan bi civaka Elman re tune. Tenê di riya hezkirinê re Ayşê xortekî gencekî Elman jê hez dike û Memo jî ew keçika Elman bi dizî têkiliya xwe pê re û di her du kesayetî jî ê Elman ê got di hundirê romanê gelekî pasîv xuya dikin yanî. Yanî bingeha vê pêşkêşkirina mesela van kesayetiyê ku ji civaka Xwedê giravî ku ev malbat hemû mêvanê wê ye. Sedemên vê yekê ku di romanê de vî awayî derketine pêş çi ye gelo? Yanî her tiştêk êg ez nexwestim mebesta pirsa te tam ez tê negihîştim lê weke ku tu. Yanî çima pasîf in wilo dîrekt ez dixwazim bêjim. Kesêk êg tê de yanî. Her duê Alman. Her duê Alman. Her duê Alman carekê mesela em bêjin Alman ew dixwazin ku ji ê hember ve jî were. Ew daxwaza hanê ji hember ve jî were. Gava ku ji hember ve neyê ew bi rengekî din ew dike heta dixwaze ku ew însana ku bigirin bigirin nuqtakê ku ew însana bi xwe di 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 çarenûs ya jî di jiyana xwe de bibe xwedî biryar. Û gava ku ew hewl didin ku wa însanana bi xwe re bi biryarê xwe re bikin hevpar. Lewma jî digihîn wê derê asteke hanê bûya wê. Mixabin em bêjin ha danûstendinê me yê ev mixabin ya jî wekî din tu kare bibêje em danûstendinê me yanî ji xwe li Ewropa ev însanek her kesekî her kes dinya yek e lê her kes însanek ji dinya ku heye. Her însanek jî derdorekî wê heye. Lê her însanek derdorê wî cuda ne û têkiliyê ê Kurda û ê Ewropiya piranî bi riya evînê ya jî tu karî bêjî bi riya zayendê digihîjin nêzîk. Piranî. Em hîn fêr nebûne bi rêke din bi însanan re dûv û dirêj yanî bi van însanan hene bibin heval û bikin û rûbin û bigirîn û vexwin û razên û çi bikin. Belê ji xwe em hinekî neçar in ji em vê derê rawestin ji ber dema bernama me qediya. Roman yanî bi rastî gelek xalên balkêş tê de hene û hêjayî xwendinê ye û em hêvî dikin ku bi awayekî berfireh hîn bê xwendin û bi awayekî bê nirxandin jî. Gelek spas ji bo hatina te ya bernamê û ji bo axaftinê te. Ez jî spas dikim û ez bi rêya Ronahî TV silavê xwe ji Rojava heta çar perçeyê Kurdistan û hemû Kurdê dinyayê silavê xwe dişînim û saet xweş. Gelek spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de.